Ji ber rewşa tevliheviyê ya dawiyê û gefên Tirkiyê ser rojhilatê Çemê Firatê, rêyên ku sotemenî tê re dihatin Efrînê hatin girtin, ku di encam de madeya mazotê bi şêweyekî berçav biha û giran bû û ew yek bandoreke nerînî ser rêveçûna demsala zeytûnan û werzê zivistanê kir. Li gor jêdereke taybet ji Efrînê ji ARKê re ragihandiye ku bihabûnek di madeya mazotê de çêbûye, yek bermîl ku 200 lîtir tê de ye, ji 38,000 gihîştiye 60,000 lêreyên Sûrî, ku demsala zeytûnan piraniya karê wê li ser madeya mazotê ye, bi taybet guvaşgeh û kargehên bêrînê, her wiha traktor, otomobîlên veguhastinê û yek guvaşgeh di 24 demêjmêran de 400 lîtir anku 60 bermîl di yek heyvê de xerc dike, ji bilî otomobîlên veguhastina karkeran û berheman. Jêderê tekez kir ku tevî mazot biha bûye, li hîn nirxê tenekeyên zeytê di cihê xwe de maye û niha bi 14,000 lêre têne firotin û ew li gor pêwerên esîdê û zeyta herî guncaw an ku ji esîda pila yek kêmtir e nagihîne 15,000 lêreyên Sûrî. Derbarê nirxê madeyên din jêderê amaje bi wê yekê kir ku yek gramê zêr gihîştiye 16,800 lêreyên Sûrî ku beriya vê demê bi 15,000 î bû û nirxê dolar bi 470 lêreyên Sûrî rawestiye. Beriya niha aliyên berpirsên Tirkiyê biryara qedexekirina firotina tenekeyên zeytê ji bo derveyê Efrînê derxistibû ku di encam de nirxê zeytê gelek erzan bû û tevî wê yekê piraniya xelkê neçar dibin bi nirxekî erzan bifroşin da ku neyê dizîn yan desteser kirin.